لشکری حکومت سوریه دهان باجار و گنج دست سرهلدایان درکرن. رخصتیا چاودێری یا مافê mirova ragihan leşkerê حکومتê her nêzîkî bingehê leşkeriyê sereke dibet. Ramê Ebdirehman serokê rêxistiyê dibêjitin li 24 demjimêrên borî hêzên rejimê 79 gund li başûrê Idlibê girtin û nêzîkî bingehê leşkeriyê Ebu Zuhur dibin. Hêzên hikûmetê pêşgiriya firokeyên Rûsî bû demê çend heftiyan hêrişên qaîm dijî çekdarên Heyet Tehrîrê Şam ya tagir digel El-Qaîde li Sûriye dikin û armanca wan gihiştine bi bingehê leşkerî. Bingehê leşkerî dikefte di navbera Heleb û Idlibê ewa bi tinê di destê hêzên dijî hikûmetê da mayîn. Cavkaniyên serhildayên Sûrî dibêjin hêzên wan yên çekdar kirdarên leşkerî li çendîn deverên gundewarê Rojhilat û Bakurê hema pêk tînin wişyan bajarkên Zerzûr û Xezne û Umm el Xulxal ji destê hikûmeta Sûrî derbikin.